Temaşevanên hêja hêzên Sûriya Demokratîk HSD li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê ne grûpeke çekdariya biçûk e, ew bi qasî artêşekê ye. Ji ber wê yekê jî divê hesabê wê weke hêzeke serbazî ya profesyonel were kirin. Berpirsên hikûmeta Sûriyê li dawiya dawiyê êdî gihîştine wê qenaetê ku hesabekî mezin ji HSD û Fermandarê Giştî yê HSD General Mezlûm Ebdî re bikin. Binêrin. Wezîrê Berevaniya Sûriyê çi dibêje? Merhef Ebû Qesra eşkere got, Wan mohleta deh rojan dabûne grûpên çekdar ji bo ku tevlî artêşa Sûriyê bibin. Lê HSD ne di nava wan de ye dibêje. Ji ber ku li gor gotina wî dosya HSD dosyeke cuda ye û rêkeftinên cuda li gel hatine kirin. Van gotinên wî hêviyên gelek aliyên ku dijîtiya Kurdan dikirin şikandin. كافة الوحدات العسكري. Me karî hemû yekeyên leşkerî veguhêzin ser Wezareta Berevaniyê û mohleta ku me daye ji bo beşeke grûpên piçûk li çend parêzgehan, me ew mohleta deh rojî da wan ji bo serdana Wezareta Berevaniyê bikin û em bi karê têkelkirina wan rabûn di nav wezaretê de. Ev mohleta ku me daye Bakurê Rojhilatê Sûriyê li xwe nagire. Ji ber dosyeya Bakurê Rojhilatê Sûriyê rêkeftineke cuda li ser hatiye kirin û Wezareta Berevaniyê wê li ser cîbicîhkirina wê berdewam be li gorî arasteya giştî. Mijara podcasta Çavê Sêyem ya îro ku Husên Omer pêşkêş dike, pêngavên pêkanîna şandeke Kurdî bû ya danûstandinan li gel Şamê. Hûn dizanin heta niha şand pêk nehatiye. Yanî piştî konferansa ku li bajarê Qamişlo çêbû biryar hate standin ku şandeke Kurdî yekgirtî were avakirin, biçe Şamê li gel hikûmeta Sûriyê ji bo parastina mafên gelê Kurd dest bi danûstandina bike lê heta vê deqeya ku ez li hemberî we me şand tune ye. Mîvanê podcastê endamê Polîtbîroya PDKS, Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî, Kamîran Haco bû. Kamîran Haco eşkere got ku Serokê Amerîka Donald Trump di hevdîtina xwe de li gel Serokê Demkî yê Sûrî Ehmed Şera tekez kiriye ku divê mafên pêkhateyên Sûrî bêne parastin. Di nava pêkhateyan de neteweya duyem piştî Ereban li Sûriyê Kurd tên. Piştî rakirina sizayan li ser Sûriya ji aliyê Ewropiya ve ku Ferensî aliyekî sereke ne tê de, rakirina sizayên Amerîkî bi wê şêweyê ku heta gelek xelkê belkî desthilata Sûrî bi xwe jî pêşbînî nedikir bi wê lez û bezê. Helwesta Amerîkiya û Ferensiya ji bo aliyê Kurd hê li cihê xwe ye wiha? Pirseke gelkî giring e û xwendineke dirist e. Divê em mikur bên dîtina Trump ji şerê re û hinek berjewendiyê Fransa jî ku pêk hatin aborî bêgoman bandorek li li vê meselê kiriye. Yani bi giştî li Sûriye kiriye bixwaze nexwaze wê ew ê wê li me jî xuya bikin. Yani lazim e em zanibin ku êdî ev li hev kirin Tedî dewlet berjewendiyê wa giring in. Ev li hev kirin wextê berjewendiyê sereke yê va welata bêna pêkanîn. Wê hinekî doza wa di mesela mafê mirova de, di mesela mafê pêkhatiya de, di meselê dî de wê ne weke cara be. Yanî ev pêwendiya baş ku di nav Amerîka û Ewropa ji aliyekî de li gel desthilata nû ev hevtêkiştina navbera Tirkiya û Îsraîl de ji aliyekî dî ve jî derfetê bêhtir nade van dewleta ku karibin bêhtir fişarê li vê desthilatê bikin ku hevtêgihiştinek navbera wê û Kurdan de bibe. Hevtêgihiştineke ku yanî mafê Kurda biparêzê, hebûna Kurda û rola Kurda di Sûriya de biparêzê. Bêguman e. Yani her du aliyê wê hene. Ji ber wê divê her du aliya bixwînê. Ez nedibêjim bazar bûye û em çûne û tişkî me ne min tişkî wilo negotiye. Ez dibêjim guhertinek divê û dûvre li ser erdê mesela te hinek guhertina dibînê. İsraîl kêmtir êrîş dikî. Desthilata nû tundtir bûye hinekî bi nisbet yek rêziya axa Sûrî û nizanim werhasil gotin bi awayekî û heta Gotara Şêbanî di serkirdayetiya Ereba de bihna erûbeteke wilo ecayîb jê tê yanî evna ne yanî ne ji xwe re tên yanî hinekî bi ew ê dihsin bes evna kêmayî kewayê jî yanî her çi qasî jî wilo behwer bikin got. Lazim e gotara wa ji derve bê û derve ji wa razî bê. Wê desthilata wan a wê mênê nexêr. Desthilat bi xelkê wê ye. Yanî heger hesabê vê pir netewebûn, pir ol, mafê xelkê carkî dî bixwazin vegerên ne merkeziyeteke tund weke ku tiştek nebûyî, ê min bi hewriyam de xwendineke gelkî şaş dikin. Lê bi nisbet ma ev dewletê ku nehate gotî mesela Ewropa ez mîsal bijim. Ambargo rakiriye bes hinek tişt hiştina. Çi nav tiştê ku hiştina? Dibêje tiştê bi mafê mirova ve girêdayî û tiştê bi mafê pêkhatiya ve girêdayî em vêna narakin. Yani weke şûrekî ser serê ew ê hiştina. Dê divê carekî diya dîsa dibêjim. Her çi qasî jî ev gotinê xweş em dibîjin û divê hesabê me baş qebin. Yani em nebêjin wela vaye wilo ya demek îşê me baş bireve çê. Nexêr lazim e hergav planê Kurda yê wayî taybet hebin wek em gotî ji zehmetî û ew ê. Belê. Ev desthilat amade ye ti îşaret dane tu yanî amadekarî nîşan daye ku amade ye bi laşê siyasî kurdî re siberoja Sûriyê û mafê Kurda behs bike. Heta niha daxuyaniya wan a ne gelekî baş in. Yanî ser asta Sûriya bi giştî berî kêlîkê min got yanî heta ji watê hêzê derva razî dikin û gotinê hinekî gelekî am û bi giştî li ser pêkhatiya û li ser hemwelatî û gotinê gelekî am û heta heta bê mane ne yanî kesî ew nake. Bi nisbet pirsa Kurdî ev kesê ku serpereştiya vê nêzîkbûna me kirina di baweriya min de wê roleke wa hebe di vê meselê de. Piştî va guhertinê dawî wê ew rol wê kêmtir bê wê wê nexêr wê geştir bê. Ez wê nizanim lê wê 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 bi rastî roleke wana hebe û ew rol wê weke bê esasî bê ku şerع bêjnê de divê tu rûniştinekê bi Kurda re bikê û ev na wê derî vekê ku lihevkirin ne bi tenê bi Kurda re çêbê êdî pêkhatiyê dî re jî heger bi Kurda re çû serî Sedî sed wê ya dirûza jî wê li Wate dibe ku ev hewlên navdewletî ê hatine kirin bi taybet Amerîka û Ferensa di nav aliyê Kurdî xwe bi xwe de dibe ku bibe navbênkar vêje di nav aliyê Kurdî ji alîkî û desthilata Şamê ve. Wê rolekî leyzê yanî ne mumkin e yanî wextê baş e ma hema tenê ka werin bibine yek nexêr wê 100% rolekê bileyzê û daxuyaniyê we hene di vê meselê de yanî ez agadarî zanim di Şerع û Trump wextê lev rûniştina Li wê derê mesela pêkhatiya di daxuyaniya dawî de nebû, bes hatibû behskirin. Yanî lazim e pêkhatiyê di Sûriya de mafê wa hebe û piştgirîka siyasî ye torê rastiyê. Em ê mêne li hêviya vê ceva gavên praktîkê di pêşerojê. Hûn dizanin berî niha dema ku Ereb li Efrînê bûn, komelgeh dihatin avakirin, her demê ez di wê baweriyê de bûm temaşevanên hêja. Min digot rojek wê were ew Ereb wê ji Efrînê derkevin, wê ew komelgehên ku hatine avakirin ji Kurdan re bimînin. Bi rastî jî niha wiha bûye. Binêr li herêma Efrînê bi dehan komelgehên niştecîbûnê hatine avakirin. Ji wan Erebên hawîrder re hatine avakirin. Lê piştî vegera Koçberên Sûriyê ji bo cihên xwe, ji bo navçeyên xwe dî, dî ew komelgeh vala bû mane, yanî ji Kurdan re mane. Piştî ketina rejîma Esed piraniya koçberan vegeriyan. Êdî kêm koçberên hawîrde li herêma Efrînê mane. Plana avakirina wan komelgehên neştecîbûnê hûn dizanin guhertina demografiya herêmê bû, lê baş bû ew guhertina demografiya herêma Efrînê neçû serî. Îbrahîm Şêxo parêzer û mafnasê Kurd ji Qamişlo li gel min e bi xwe xelkê Efrînê ye. Kek Îbrahîm bi xêr hatî. Dixwazim vê bizanibim çend Ereb li herêma Efrînê mane û li ku derê mane, li ku dera herêma Efrînê mane? Em îro Efrînê em dibînin gelekî rewş baş dibe. Piştî şandina ew erebên ewirde me dî piraniya wan kişiyan yanî para berê berî bi ser Rûdawê gotibî derdora 740 hezar erebên ewirde hî niha îtibara wan ez texmîn dikim. Kêmtirî 2000 derbe 10,000 her bi tune bi seranserê Efrînê. Bajarê Efrînê û gundê wê û her gundekî jî yanî gundê biçûk yanî malber din bi tune. Navçeyê bi nahiye bin yanî belkî derdora 20 mal 30 mal li Efrînê hinekî yani di bajarê Efrînê de yanî kesên mane bi derê de jî heceta wan jî dibîn dawiya dibistana jî û zarokê wan dixwînin şadên bekelora ne êna hane yanî ew hecetê wan hebe em hêvî dikin hew jî derbas bibe belkî wê piraniya wan bikişin yanî ne. Baş e, ew ew kesên ku heta niha mane sebeb çi ye ku ji Efrînê dernakevin? Yanî ji bêhtirî 700 hezar Ereb niha tu dibêjî derdora 20 hezar kes mane, ew ji bo çi mane heta niha? Dengê dengê te baş deng baş nayê min. Derdora 200 hezar Ereb 200 hezar maye. 200 Ah, nêzîkî 200 hezar Ereb mane. Ji 750 200 hezar mane yanî gelek ji wan vegeriyane. Ew li ku dere nahiyên li bajêr mane, li nahiyên Efrînê mane li ku derê ne ew? Bajar Efrînê de hene, bajar de û hinkî jî li navçeyên Efrînê, Bilbilê, Şiyê yani Reco, niha êpil Reco hene, Reco mane, navçeya Cindiresê mane, navçeya Bilbilê derdora yanî ser pêncî malbetî wan hîn mane, yanî di gundan de pir gelek kêm bîne, hejmara wan yanî pir Ew çima dernakevin kek kek İbrahim? Sebeb çi ye ku ew venagerin? Ew ê vegerin? Ew kesên hem van karmend wan kar kar dikin, hinekî jî van zarokê wan bixwînin, yanî dibêjin îmtîhanê wan hene, ezmûn hene, yanî dawiya vê ezmûnê ez ez bawer dikim pirê herin, pirê ji Efrînê derkefin herin, kesên wan nediye herin. Yanî hindikî. Hejmareke mezin ji xelkê me mane Kurd yanî ku venegeriya bine Efrînê? Me kek dûr bixîn, piranî vegerî lê wek serdan yanî mavbera Helebê û Efrînê yanî der Heleb û der Efrînê karê xwe dikin ya der malê xwe tên lê piranî hîn li Efrînê de îstîqrar nebû yanî tedî hîn pirsgirêk hene hîn bipêkirin hene û hêviyê din jî bi şanda Emnil Am a Hikûmeta Şamê berî bi çend roja çê Efrînê yanî gotibî heta dawiya mehê ew yanî hefta deh hefte din û biryara Wezareta Berevaniya Sûriyê jî deh roj dane ev grûpên çekdar tevlî hikûmeta Şamê û ew artêşa Sûriyê bibin. Yanî hev gilwan lihevkirin û şanda Kurdî jî li wan rînin yanî ez bawer dikim demekî nêz hemî xelkê me veger. Yanî riya vegerê vekirî ye, meselen ti astengî tune ne li pêşiya vegerê? Vegerê rêbendê kontrolê nînin, ji Helebê heta Efrînê tune ne. Di hundirê Efrîn de pirsgirêk me Erebên hewilda mane, diziyê dikin, talanê dikin, yanî meselen tu hûnî li zarokî biçûk xwestî bîn li gundê Husên Mêrkanê, yanî ev pirsgirêk hene, diziya bi şevê pir dibe, malê kesî hene nadinê, yanî na rast e mal vala bîne, serkirdeyê wan ew ofîsên aborî pir malê wan zeytûnê xelkê nadin, yanî pir vegeriyan rastî heta niha malê wan nedane. Bi siberî vê demekê piştî jinik şeş meha vegeriya malê wê nedanê, ew jin bi heciya me. Yanî rast valatî heye dikişên lê dikin pere. Pere ji xelkê dixwazin, yanî em hêvî dikin ev bace nemîne. Em hêvî dikin malê xelkê teslîm wan bikin, ez bawer dikim xelkê piranî vegeriyana. Lê her roj telefîn me dikin dibê bacayê me dixwazin, pere dixwazin, heta erdê me medin, zeytûnê me medin ya malê wan bidin. Tiştekî din ti grûpên çekdar hîn li Efrînê mane? Rastî hîn hemî hene. Yanî her şertî heta berî vê wek yanî şer kiribîn li Berşê, li Reco, taybet li navçeya Reco hene, li Cindresê hene. Ê di Emşatê hîn mane, yanî rastî hene derketine hîn hene. Ê Sultan Murad, Hemzat hene. Yanî hîn hev grûp hîn piraniya wan hene. Cêş Nuxbê li navçeyê Şera li gundê Omer Sim û der ber vê çend rojan li welatîkê xistin. Yanî grûpê wan hîn hene. Tişte yanî hejmara wan çi qas e ew çekdarên ku li herêma Efrînê mane? Hejmara wan yanî xwestin rast xwe tevlî em li wan dikin wek bilê artêşa Sûriyê ne bi navê wan cilê wan jî. Lê binpêkirinê xwe bi navên cuda dîsa navê diziyê carna navê fasîlê xwe jî dikin. Hejmara wan gelek kêm e yanî pir kêm e lê em nikarin texmîn bikin çiqas e ji ber ku ew lê binpêkirinê wan rû didin li gundina li navçeyên derve didin lê bes grûpê wan ne wek berê ne. Yanî ber em zanin hejmarekî mezin belkî dema Efrîn hatibî êrîşkirin wê demê 2018 yanî derdora 20,000 çekdar çûbûn. Niha ez texmîn dikim hejmar gelekî kêm e ji ber ku hinek çûyî Hemayê ê Emşa tevî ferqa 25 bûn ew şêr ku di nav lê kirine ê Sultan Murad hat tevî qiyet hat Başûmeriyê yanî bela bûne lê hîn Hewlê wan jî wê şanda dawî çivî Efrînê tûz dabîn en roj derxînin. Ev şiqeyan em dibînin kak Îbrahîm te jî dît li ser ekranên Rûdawê çû ew ji bo erebên hawîrde hatibûne avakirin. Meselen gelek ji wan niha vala mane. Kurd dikarin biçin tê de bi cî bibin? Tê komelgehê niştecîbûnê hebûn, yanî Kuwêt û Qeter û êpê rabûn û Filistîn û Filistînî. Lê piştî ew erebên hewrde ji Efrînê derketin, hemî deriyê wan, pencerên wan, tiştê wan tê nehiştin. Heta berî vê jî me dîtin xelkê me jî li Efrînê hinkî wa jî li a li gundê Kefersefrê ew li çayê Qaziqlî wa jî xira dikirin. Yanî tiştê ev kêrxweş dibin ew komelgeh neman, guhartina demografîk yanî şikast şikestî yanî ev metirsî herî mezin ser Efrînê ew bî. Lê niha rûniştin di wa de nabe ji ber ku piranî manişî erebên hewildeş xira kirine ciyê bes yanî wek axira bikin yanî tiştî werê berê jî hinek piraniyê wan seqfê wan tû ye yanî ne tiştî gelekî baş bi cine baş hene wek gundê Besme hîn vala nebîye. Gundê Besme em hêvî dikin xelkê me tê de bi cih bibe yanî xwendin gundekî ye pir mezin e ew tê de heye em bibêjin dibistan tê de hene hemû tiştê wê yanî sûka wê tê de heye. Lê em wek agahî digihînin me ê derdikevin jî xera dikin xera deriyê wê tiştê wê talan dikin dibin de. Gelekî spas Îbrahîm Şêxo parêzer û mafnas ji bajarê Qamişlo.